Dibê ka hemînê kurdî dibê ka min bike weşana zûdîn nexêr. Vaye te a tu kafira tu nas nakî. Tu fillah û yehûdiya tu wa dikê cenetê de. Îdî ka tê çi îdî ji safî kî. Xwe Teala nexwe ev Quran ji bo çi şiyandiye? Ev Quran Xwe Teala bi seda ayeta behsa fillah û yehûdiya dike. Bi seda ayet. Suretê Beyîne. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû min ehlil kîtabî vel muşrikîn. Dibê wanê ku bûne kafir ji ehlul kîtaba. Yanî ev fillah û yehûdiyê ku înkara Qur'anê û înkara Muhammed kirine. Muhammed pêxember qebûl nakin. Qur'anê kîtab qebûl nakin. Eva bi vê nakê bûne kafir. Ha evan kafirê ehlul kîtaba û wel muşrikîn û muşrik. Ê ku îdî şirîka ji Allah re çêdikin. Evane fî narî cehennem. Eve dagirê cehennemê de ne. Xalidîne fîha. Heta hetayê wê di wê cehennemê de bin. Ulaîke hum şerrul beriyetî evan kafirê ehlul kîtab û muşrika pîsê ser wê erdê ne, pîsê mexlûqata ne. Xwe Teala di gelek ayete de dibê ya ehlel kîtab. İnnellezîne keferû min ehlil kîtab. Bi seda ayetê wilo ne. Evan ehlul kîtab bûne kafir. Yanî fillah çima bûne kafir? Ha heta ku Muhammed û Quran nehatibûn, filahê ku bi rastî li pey Încîlê û li pey Tewrat li pey Îsa pêxember bûn, ew misliman bûn, ew ê hene cenetê. Lê filahê piştî Quranê re, piştî ku Quran hat û Muhammed hat, hê jî bê em ê li pey Încîlê herin, em Muhammed pêxember qebûl nakin, em Quranê kîtab qebûl nakin, ha ew ê herine cehenemê. Lê filahê di zemanê Îsa pêxember de û heya ku Muhammed nehatî, li pey şopa Încîlê çûbin, Încîla ku hê nehatî xirakirin. Yehûdiyê ku li pey Tewratê çûne. Heta ku Încîl nehatibû, Yehûdiyê ku li pey Tewratê û li pey Mûsa pêxember bûn, ew Yehûdî jî wê çine cenetê. Lê piştî ku Îsa pêxember hat, piştî Mûsa pêxember re, piştî Tewratê re, Îsa pêxember hat, Încîl hat, Yehûdiyê ku îmanê bi Încîlê neanîbê, îman bi Îsa pêxember neanîbê, ew Yehûdî naçine cenetê. Yehûdî wê kengî çê cenetê? Divê ku kîtaba dawiyê pey ware Încîl û Îsa pêxember jî qebûl bike. Wextê ku ew ê Yehûdî bêna wela ez ji Mûsa pê ve ez ti pêxemberê qebûl nakim, ez Încîlê qebûl nakim, ez Îsa qebûl nakim, ew Yehûdî wê here cehenemê. Lê ew Yehûdî êdî piştî ku Îsa hat îmanê bi Îsa anîbê û Încîla Îsa qebûl kiribê, ew Yehûdî Wê herê cenetê. Ew ê fillah jî. Îman di zemanê Îsa de îman bi Îsa pêxember anî, îman bi Încîlê anî. Wê herê cenetê. Heta kengî heta ku êdî piştî 570 û çend sal şûnde ku êdî Muhammed pêxember hat û Xwedê Teala jê re Quran şiyan, ew fillah û ew Yehûdî Ku îmanê bi Muhammed pêxember û bi Quranê newênê ew naçê cenetê.